Ji navenda nûçeyên Orient News bultena Kurdî êvar baş. Li Hesekê çar kujerên DAIŞ'ê hatin girtin û şerê şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê berdewam e. Tirkiye xwe amade dike da derbas bibe û Salih Mislim dibêje, eger Tirkiye derbasî Rojava bibe wê ew jî berseva wan bidin û tu plana avakirina dewleteke Kurdî li ba wan nîne. Siba Enekese dicive û doza piştgiriya leşgerî ji deverên Kurdî re dike û naveroka wan pêşmergeyên Rojava ye. Li nava taxên Kurdî yên bajarên Hesekê şer û pevçînên dijwar di navbera şervanan û terorîstên DAIŞ'ê berdewam e. Her wiha jî çar xwekujên DAIŞ'ê jî li taxên Kurdî hatin girtin. Piştî ku hêzên rejîma Sûrî nikarî li hemberî terorîstên DAIŞ'ê xwe bigire û şer bike, cihên xwe radestî terorîstan kirin. Terorîstan karîn bi wê riyê êrîş bikin ser taxên Kurdan yên bajêr. Ji hêla xwe ve Yekîneyên Parastina Gel YPG karîne taxa Ezîziyê ji terorîstan paqij bikin û şer li taxên aliyê Rojhilatî Hesekê berdewam e û şervanan di pêş ve diçin. Ji aliyekî din ve jî her şeva borî di demjimêr danze û nîv xulekan de ji aliyê hêzên cewherî yên bajarê Hesekê û hêzên YPG ve çar terorîstên xwekuj ên DAIŞ'ê li taxa Miftî û Ezîziyê û Salihiyê hatin dîlgirtin û ew radestî hêzên asayîşê bûn. Piştî êrîşên tundrew yên DAIŞ'ê li ser herêmên Kobanê û Hesekê hîn bang û daxwazî ji aliyên siyasî derketin, tê de daxwaziya yekrêziya kolana Kurdî û anaktîvkirina lêvegera siyasî kirin. Nûçegîhanê me Cano Şakir nêrîna kolana Qamişlo di vê rapirsînê de kom kir. Piştî êrîşên DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanî û Hesekê dîsa daxuyanî û bangên yekrêziya kolana Kurdî ji bal hindek aliyên siyasî ve derketin. Di barî van daxuyaniyan de û mercê pêkanîna vê yekrêziya ku bûye xewna kolana Kurdî ji çar salan ve Ev e çend nerîn ji bajarê Qamişlo. Bi rastî ez va banga ne geşbînim ji ber bo weka rotînekê ku partiyê me yê siyasî her tim banga bangê yekrêziyê derdixin. Ev tê wê watê ku hêvî nemayê di di va hêzê siyasî de ku karîbin çarakê ya gavkê bavêjin ber bi yekrêziya hêza siyasî. Ev danezan û ev belavok û ev beyanên van partiya Bi rastî ti siûda wan li ser erdê tiştek tune yî, xav e, vala yî. Facebook û beyanat û dilşewatî nema çareseriya me. Her cara ku wê teqînik çê bibe em ê bê rêz yek rêziya kurdî ev ji mer derdê me birîn nake. Pêwîst e her du encûmen berpirsyar bin û tişta tê xwestin hêzên sereke ên Kurdistanî jî li ser aktîvkirina lêvegera siyasî bisekinin ji bo karibin bi awayekî fermî berevaniyê di ber Rojavayê Kurdistanê de bikin. Ez dibînim ku divê di warê praktîk de gavin werin avêtin. Divê ku ji cihê jê dawî bûyî ji lihevatina Duhokê dîsa em dest pê bikin. Tê xwestin ku hêzên li Pêşmerge li Kurdistana Başûr bên Rojava û bên Hesekê û herêmê Kurdan ew jî digel birayê xwe YPK û YPJ bi erkê xwe rabin. Tenê ji wa tê xwestin piçik rêzgirtin ji xwîna şehîda bikin. Karîbin ji dev bercewendiyê siyasî ê hizbî teng berdin û karîbin piçkî guhdanê li bercewendiyê milet bikin ji dev va nakokiya biqerin. Gerek kolana siyasî bi destê rewşenbîrên Kurd, ew xelkên wetenî, ew xelkên welatparêz îro bi îtîsamata û muzaherata rabana li kolanê Qamişlo tevî karîbana bi hêka û bi be'cana li va siyasiyê me xistibana wek Ewropiya ge em bibana qewetik daxit ji bo yekrêziya Kurdî. Helbet pêkanîna yekrêziya kolana Kurdî wê ne di riya bang û daxuyaniyan re be û ev erk li gorî nerîna hinek çalakvan û rojnamevanan divê di zûtirîn dem de bête pêkanîn da ku gef û metirsîn li ser milet û çarenûsa wî nemînin. Cano Şakir Orient News. Hevserokê PYD Salih Mislim diyar kir ku eger Tirkiye êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike dê ew jî bersevê bidin. Mislim li ser komkujiya Kobanê jî got ku plana êrîşê li Tirkiyê hatiye danîn. Salih Mislim li ser nûçeya paqijkirina Necadî got ku tiştekî wisa derew û çimkî li wê herêma Kurd, Tirkman û Ereb û Aşûrî di nav hev de dijîn û em hemiyan diparêzin. Li ser komkujiya Kobanî ya roja 25 û 26 ê vê mehê jî hevserokê PYD got, Plana wê komkujiyê li Tirkiyê hatibû danîn, çimkî li gorî agahiyên wek beşek ji wan çekdaran ku êrîşî Kobanî kiribûn ji aliyê Tirkiyê ve derbas dibûn. Salih Mislim li ser nûçeyên ku dibêjin Tirkiye dê derbasî Sûriyê bibe û êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike jî got, Tirkiye tenê dikare di biryara NATO re bikeve Sûrî lê eger bi serê xwe bikeve Sûrî û Rojhilatî an Rojavayê Kurdistanê wê çaxê rewş tê guhertin û em jî bersev bidin. Li ser avakirina dewleteke Kurdî jî Mislim got, Ne fikra me wisa heye û ne jî plana me heye ku dewleteke Kurdî ava bikin. Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cezîrê bang li Encûmena Ewlekariyê ya Navdewletî û Desteya Giştî ya Netewên Yekbûyî û hemû perlemanên cîhanê kir ku destewerdaneke lezgîn ji bo rawestandina komkujiyan li dijî Kurdan bikin. Di banga Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cezîrê de daxwaz ji hemû aliyên kir ku alîkariya lezgîn ji 100,000 koçberên bajarê Hesekê pêşkêş bikin. Her wiha amaje kir ku dewleteke Tirk bi awayekî rasterast piştgiriya DAIŞ'ê li dijî Kurdan dike û rikberiya Sûrî di riya ragihandina xwe û lûcistiya xwe aşkera doza kuştina miletê Kurd dike. Serokkomarê Rûsyayê Vladimir Putin diyar kir ku Tirkiye hewl dide ku karên lê hem ji xwe meztir bike û got ku eger ku Tirkiye bikeve Sûriyê nikare derkeve û ew demê tenê Sûrî û Kurd dê me jî li hemberî xwe bibîne. Serokkomarê Rûsyayê Vladimir Putin jî ku ji televîzyona Rûsya yek re axivî, derbarî daxuyaniyên Tirkiyê got ku dibêje em ê derbasî Rojava bikin û nirxandina girîng kirin. Vladimir Putin Tirkiye bi zimanekî giran rexne kir û wiha got, Tirkiye hewl dike ku karên ji xwe meztir bike. Li gorî hîn jêderên taybet ku rejîma Îranê gef ji desthilatdariya Tirkiye re şand ku eger ew derbasî Sûriyê bibe yan ti operasyonên leşgerî li dijî rejîma Esed bîne dê Tirkiye ji aliyê artêşa Îranî ve were tobarankirin. Her wisa ajansa WikiLeaks a navdewletî ragihand ku Balyozxaneya Siûdî li Îranê daxuyaniyek ji Wezareta Karê Derve yê Siûdî re şand ku awayên ragihandinê yên Îranî gelek rexnan li Tirkiyê dikin û desthilatdariyê Tirkiyê bi pêk anîna planeke Amerîkî û Îsraîlî di Rojhilata Navîn de tawanbar kirin. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS di daxuyaniyeke de doz li civata navnetewî kir ku Kurdan ji karên cîyanosayd û paqijkirina necatî biparêzin û her tedbîrên parastinê ji Kurdan re bikin. Ev daxwaz ji ENKS'ê hat di derbarî helwesta wê ji kiryarên ku Kurd rastî wê tên li bajarê Reqayê û Tebga û li gor daxuyaniya DAIŞ'ê piştî şikandina xwe şerên Girê Spî û Eyn Îsa tol ji Kurdan re hildan û Kurdên her du bajaran xwestin ku jê derkevin yan jî ew ê tev bên kuştin û serjêkirin. Her wiha ENKS di helwesta xwe de diyar kir ku ev kiryarên necadperest di çarçoveya kampanyayeke dirûjkirin û cinosaydê li dijî Kurdan bi rê ve diçe, nexwazim komkujiya ku DAIŞ'ê li Kobanê pêk anî û di dawiya daxuyaniya ENKS'ê de hate dozkirin ku civaka navdewletî ku bi hêzên navdewletî ji bo parastina ewlahiya aşîtiyê li deverên Kurdî belav kirin ta ku Kurdan ji bobaletên DAIŞ'ê biparêzin. Siba Encûmena Niştimanî ya Kurd li Qamişlo civîneke li dar dixe û li ser vê babetê Ne'met Dawûd serkirdeyê ENKS di hevpeyvîneke taybet li gel Orient News dibêje ku naveroka civîna ENKS dê li ser mijara pêşmergeyên Rojava raweste û çawaniye derbasbûna wê li ser gengeşe bikin. Encûmena Niştimanî Kurdî Yek ji mîlefatê di kongreyê xwe de li ser sekiniyê tebeniya pêşmergê Rojavayî ku li Kurdistana Başûr hatine tedrîbkirin. Ev piştî du roj di Encûmena Niştimanî Kurd rûdinê wê vî mîlefî înha bike. Eger gi tebenî kir wê biryarê dibin yanî hêzek leşkerî ku kare Encûmena Niştimanî Kurd ya tîma di ser bike. Lakin ev hêzaya wê çilo tehrîk bibe çilo tehrîk nabe ev dimîne. Di domnê tefahumatê di nav Encûmena Niştimanî Kurdî de, di nav hevalê me yê tev demê de, ê şirîkê me Tîfaqa Dihokê de, di domnê tefahumatê kurdî kurdî de bi hevalê me yê baş Kurdistana Başûr re, dimî di tarê tefahumata de çilo karibe xidmeta meydanî bike a kurdî li vê dekê ew ji musteqbel re dimîne. Her wiha Dawûd û di berdewamiya axaftina xwe de li ser piştgiriya ENKS ji şervanên Kurd li Kobanê û Hesekê di şer de bi awayekî siyasî piştgiriya van şervanan dike ji ber ku hêza leşgerî ya ENKS nîne. Em weke Encûmena Niştimanî Kurd ev şerê hovane li Kobanê û li Hesekê tê kirin. Encûmena Niştimanî Kurdî hûn zanin hêzê wê leşkerî tune ne. Lakin em karin alîkar bin bi şervanên ku şer dikin. Ême jî di warê siyasî de, di warê xedimî de, di warê yekrêziya kurdî de yanî berevanî di raya me de ne tenê şerê çekdarî, tev bi şerê çekdarî şerê ê herî giring tê de. Lê ne tenê şerê çekdarî gelek mecalatê de hene em karin alîkar bin vê berevaniyê de. Li Tirkiyê li bajarê Mersînê û bi amadekariya Şaredariya Akdînaz a bi dest partiya hdp xwepêşandanek bo piştgiriya Kobanî li dar ket. Di daxuyaniya wan de an her du hevserokên hdp de beşê Mersînê, serkirdeyê pkk yê kevn Fadil Turk û cemawerekî mezin ji Kurdên Bakur beşdar bûn û tê de dirûşma piştgiriya Kobanî û malbatên wê an wêneyên wan koçberan ên şehîd hatin rakirin. Her wisa kesên beşdar bang kirin ku gelê Kobanî ne bi tenê ye û tewenbariya AKP'ê kirin ku ew jî di krîza Kobanê de hevkar bû. Bûyera 25 Hezêranê li Kobanê bi dawî bû û hêzên YPG'ê careke din bajar kontrol kirin piştî ku komkujiyek bi derheqî kesên sivîl hate kirin li ser destê çekdarên DAIŞ'ê. Piştî ku derbasî nava bajar bûn û pênc wargeh ji xwe re girtin. Ew jî nexweşxana Bijûşkên Bêsînor, Xwaringeha Kindî, Navenda Çand û Hunerê, Taxa Şehîd Moro û Miktelê. Û wan bi cilên YPG û Artêşa Azad komkujî kir. Ereba min agir li vê derê ber malê berdanê de. Pêş derê me gişkî manî çêkirin, erd xistin gî manî xistibûne erdê de. Ê şehîd bûnî ez karim bêjim dorê sû pênca me dî bi çavê xwe dîtin. Yanî sû pênca di vê şareyê de me dîtin. Di vê şareyê me de me dîtin. Yek jî bavê min li vê derê kuşta we ketine hindir min got bavê min ixtiyar hindir ez ê wî derbixim. Got ka tu ji vir here. Em xistin xanîkî de ez kê biçeme cem bavê xwe ez nehiştim. Manî avîtin bavê min, bavê min di şûnê de manî lê pê de teqî. Operasyonê nêzîkî 50 demêjmarî berdewam kir. Hêzên YPG'ê dikarîbû heşt çeteyên DAIŞ'ê dîl bikirana û yê din jî bikuştana piştî ku dibistana Benîn û xwaringeha Kindî teqandin. Û li gorî navenda ragihandina YPG'ê ku 60 çete ta nuha hatiye kuştin û heft şervanên wan pakrewan bûne. Lê ta nuha hêjmara kesên sivîl bi rengekî fermî nehatî ragihandin ji aliyê rêveberiya Kobanê ve. Nêzîkî 160 şehîd hatin gihîştin cem me, lê hîn jimar ji wanî zêdetir heye. Pakbûna kolanan ji çetan bi rengekî dawî çênebûye, ji ber wê wê jimareke din ji şehîda derkeve ji kolanan û ji malan. Birîndarên me nêzîkî 200 birîndar hebû jî heftî giran bû, ji wa heftî kesî giran mixabin heya niha heft şehîd ketin. Ta nuha guftugo çêdibin li ser awayê ku ew pê derbasî Kobanê bûn û kî alîkar bû bi wan re. Lê dimîne ku rêxistina DAIŞ lîstokek di nava destê herêmî de ye û wê ew bercewendiyên wa welatan pêk bîne. Xelqekî emnî hat çêkirin, ew jî sebenê sedemê xwe yek jî ku ev kesana derbasî kantona Kobanî bûn cilê Artêşê Azad û ê YPG'ê li xwe kiribûn. Lê di demê pêş de gelek girtî di destê me de hene ê DAIŞ. Ev girtiyana b'edî ku tehqîqat pê re çêbibin vê sedemên dorxê werin bêlikirin û em ê ji her kesî re eşkere bikin. Welatiyên sivîl ji aliyê xwe ve tevî ku heyva Remezanê bû du rojan li nava zeviyan derbas kirin, lê piştî kontrolkirina bajar û paqijkirina wî ji çeteyên DAIŞ'ê ew li mala xwe vegeriyan ta ku nûçeya kuştina kesên nêzîk ji xwe re bibîzin. Ev cara sisiyan e ku welatiyên Kobanê rastî êrîşên çekdarên Dewleta Îslamî têne, lê ji ber vê carê qurbaniyên herî mezin bûn. Welatî li bendî encamên lêkolînê ne ta ku sedemên va bûyeran nas bikin. Welat Bekir Orient News, Kobanî. Di berdewamiya çalakiyên ji bo şehîda komkujiyên Kobanê hejmarek çalakî li Hewlêrê hatin lidarxistin. Ji wan jî xwepêşandanên li nava kampan û li cihên cor bi cor li Herêma Kurdistanê. Wekî din Fermandarê Hêzên Pêşmergeyan li Kobanê Emîd Teleat Zerarî ji Orient News re ragihand ku êdî dive YPG rê bide ku Hêzên Pêşmergeyên Rojava da rola wan jî di berevaniya Kurdistanê hebe. Di berdewamiya dilşewatiya Kurdan de li ser şehîdên vê dawiyê Kobanê û derdora wê, li Hewlêrê malbatên wan şehîdan bi hevkariya PDKS'ê sersaxiyeke hevbeş pêk anîn û tê de çendîn serkirde û siyasetmedar û parlamentar û efserên pêşmergeyên Kurdistana Iraqê beşdar bûn. Yanî ev kesê ku vegereyê Kobanê, kesê ku ji fetrake berê kêm derketibûn derve û nikanîbûn li Tirkiyeyê xwedî bibin bijîn, nikanîbûn bihatana Kurdistanê kîlê û pere pir dixwaze. Pereyê wan e derkevin herin Ewropa, zarokê wan çûk hebûn, nikanibûn qaçaxiyê wan jî derketana. Yanî ew kesê hanê vegereyê wan 500 kesê hatî kuştin teqrîben. Evana ê han nikanibû kok xwedî bibûna gotin bira em herin di mala xwe de tî û birçî bin em ê li ser erdê xwe bin, di xaniyê xwe de bin bes negot em ê werin şer jê kirin. Gelek pisporên serbazî jî dibêjin tevî hemû qehremanî û berxwedana YPG'ê jî lê êdî xuya ye ku yek hêz bi tena xwe nema dikare Kurdistana Sûriyê bi temamî biparêze. Lewma pêwîst e rê bidin pêşmergeyên Rojava da ku ew jî hevkariya we bikin di berxwedana di ber gelê xwe de. خەڵک دەبی حەقیقەت برێ یەپەگە و یەپەژە شەڕکەرن خاکی خۆیان خۆش دەوێ یانی زۆر ئازانن شەڕکەرن بەڵام پێویستیان بە هێزی زیاتر هەیە پێویستە هەموو خەلکی کۆبانێ ئەوە ڕۆژی ئەوەی نمایە یەک یەک حیزب بتوانی کۆنتڕالی ڕۆژئاوا بکا یان باشوور بکا یان ئەوەی بکا دەبی هەموو کەسێک خەلکی کۆبانێ و خەلکی قامشلۆ و ملەتی کورد لە ڕۆژئاوا ئەوەی کە پێشمەرگاتی دەکا هەموویان گەورە و بچووک دیفاع لە ملەتی خۆیان بکەن دیفاع لە خاکی خۆیان بکەن. Li dor daxuyaniyên vê dawiyê yê Îtîlafa Sûrî ku nerazîbûneke gelekî tund di cada kurdî de kirine, dîsan enekesê jî dibêje nerîna me di van daxuyaniyan de nehatiye standin. Gelek beyanat derdikevin bi rastî bê kutla kurdî derdikevin yanî ew bixwazin nexwazin xîlafek heye di orta mewaqifê de mewaqifê îtîlafa Sûriyê de. DAIŞ reviye ewanê ku mutehawin bi DAIŞ re bi DAIŞ re reviyan ne quwatê kurdî wan tehcîr kiriye yanî ew derketina wan bi DAIŞ re reviyan. Bi dehan ji xelkê Kobanî û derdora wê bi derbê xedar canê xwe ji dest dan û heta niha helwêsta siyasî ya kurdî ne yek e. E ne kesê dibêje em ji helwêstê îtîlafê ne razî ne tevî ku em beşek jê ne. Tevdemê jî wêna bi gelek tometên ne baş tometbar dike û ew jî dibêje ku di PYD rê nade we hêzên pêşmerge bişîne nav Kurdistana Sûriyê da ku bergiriyê li wan bike. Xelkê şehîda jî dibêjin karesata herî mezin ji ya kuştinê bêtir ew e ku heta niha helwêsta hêzên siyasiyên kurdî nebûye yek. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr. Di mijareke din de kovara Farbius ya Amerîkî di raporeke xwe de ragihand ku zangeya serokê rejîma Esed gihaye milyonek û 500 milyar dolarên Amerîkî ji aliyekî din ve. Malpera Enfinancement a da zanîn ku pereyên ku girêdaye rejîma Esed Yên ku ji aliyê Netewên Yekbûyî ve hatine gerisandin derdora 122 milyar dolarên Amerîkî ne. Her wisa û di vê raporê de hatiye diyarkirin ku eger ev pere li ser tevahiya miletên Sûrî werin belavkirin dê pereya her sivîlekî Sûrî 5300 dolarên Amerîkî be. Rêxistinên xwarinê yên cîhanî ya bi ser Netewên Yekbûyî ve biryar derxistiye ku tê de buhayê pere hatiye penaberên Sûrî li Libnanê kêm kirin. Her wisa rêxistinê û di daxuyaniya xwe de da zanîn ku sedema kêmbûna buhayê alîkariyan li ser penaberan ew e ku jêderên pêştgiriyê di vê heyvê de li ser wê kêm bûne. Tê zanîn ku alîkariyên vê rêxistinê tenê bo zarokan, jinan û kesên temenmezin têne pêşkêşkirin. Belê temaşevan hêja ji bo gengeşekirina van mijaran bi hev re aniha mîvanê me li stûdyo birêz Welîd Ebdulqadir nivîskar ku li gel me ye. Birêz Welîd tu bi xêr hatî vê bultenê. Îro behsa pêşmergeyên Rojava gelekî xort bûye û tê kirine. Di texmîna te de wê wê carê piştî komkujiya Kobanî ev yek pê were? Di baweriya min de şert û mercê dema ku îro em tê de derbas dibin bêhtirîn ferz dike bi rastî jî ku îro kesên alîkar bi van wek em bêjin kesên an bi erebî jî re dibêjin wehedat hîmayet şe'b bi rastî bi tena xwe me dî heta leşkerên dewleta nekarîn bi rengekî xurt parastinê bikin li hemberî DAIŞ'ê. Nemaze hidûd zêdeyî 800 an heta 1200 kîlometre heye. Fe bi tenha ne qelsîtiye ji ware û ne kêmasiye jî bi rastî lê ew tinê wê nekarin ku berevaniya gelê me bikin. Bi vî rengî fecvê bûye bi rastî weke tu bêjî daxwazekî serekî û gelêrî jî ku em tev dest bi dest çi kesê ku bikarê rahijê çek û nemaze ev kesên ku îro li wê de yanî 6-7 hezar însanê weke tu bêjî xwedî xibret û xwedî tecrûbe û ev çend sal e mesela weke em bêjin dîsanê bi erebî tedrîbatê eskerî jî dikin hebûna wa îro rastî li Rojavayê Kurdistan weke tu bêjî daxwazekî netewî ye. Birêz Welîd piştî damezrandina hêzên YPG piştî du salan werqas şer û şehîd dane, hîro jî ta niha tu rayedarên YPG negotiye em bi hewceyî pêşmergeyên Rojava ne da ku em parastina Rojavayê Kurdistanê bikin. Di texmîna te de derbasbûna Rojavayê Kurdistanê li hundir Sûrî wê nebe cihê nakokiyan e bêhtirî cihê parastinê û deverên Kurdî. Çimkî heta niha tu rayedarên Rêveberiya Xweserî û YPG tu xwestek ji pêşmergeyên Rojava nekiriye. Tu zanî mamoste ji xwe rastî kêşe ev e yanî ew wê ti carî nebêjin û ew mixabin îro wextê ku destê xwe didin teban em tev xelkê Sûriye ne em tev mesela heke ku ez behsa hineka bikim heger terefê ereb bê meselen an Siryan bê an Asûr bê an çi kesên ew rê didin wa ku îro hêzên wa yê çekdar hebin ango Hebûna wa li ser xak hebe. Lê mixabin yanî dema ku tê kurdayê kurdewariyê ew çi kesê dî ku rahijin çek ku ne di bin siya wan de bê dibînin weke ji xwe re dijmin. Ew ê nexwazin û gerek lê bi rastî gerek em jî hêviya daxwaza wan nebin. Îro kuştdariya mezin a ku çêbûyî bi rastî heger em bêne nimûna Kobanê û nimûna tişta ku îro li Hesekê jî tê kirin Wa bivê wa nevê serê Qamişlo îro tê guhestin. Fe şerê Qamişlo wextê ku şer nêzîkê bajarê Qamişlo bû yanî bi rastî li hember ku gelek xêz hene çi sor bin mesela em pê zanin yanî weke cîhanî hene mesela em dikarin bêjin Qamişlo xetekî sor e. Lê derbasbûna wan jî wextê ku derbas bibin wê ne biryara PYD'ê bê û car dî wextê ku derbas bibin jî di baweriya min de wê têkiliyên weke tu bêjî hevgotinin neteweyî wê hebin heger Amerîka bê eger Tirkiye bê an heta meselen em bêjin hikûmeta herêmê Herêma Kurdistanê. FPYD bi rastî ku li hemberî wa bisekinê ew mafekî xurt ji mafê berxwedana gelêrî ji hêzên leşkerî ku îro gelê me hewcê wa ye ew vî mafî ji wa distînê û ti heqê PYD'ê nîne ku vî vî mafê hinê ji wa bikişînê. Belê wê wê çaxê jî PYD kanê bêje ku me parastina wan kir û me şehîd dane û hîro jî pêşmerge ji bo hatine ji bo çi hatine Rojavayê Kurdistanê. Li aliyekî din ê Birêz Welîd hîro Tirkiye behsa derbasbûneke leşkerî li hundir Sûriyê dike ye piştî rêzgarkirina deverên Kurdî mîna Kobanî mîna Girê Spî. Di texmîna te de ev destewerdaneke di îşê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê an dixwaze wek ku ew dibêje teroristan tune bike? Di baweriya min de nizam belkî nêrîna min cuda bê ji va tişta tevî jî herbet wê ropela Kurd yek jê bê yanî wê yek ji wan sedema bê bes di baweriya min de tiştnê gewretir an meztir wê hebin ew jî wê girêdayî bin bêhtir Bi rastî dibe ku hilweşandina nîzam gelekî nêzîk be. Fe ji vê hilweşandina nîzamî di baweriya min de Tirk dixwaze ku şopekê çimkî ne bes herêma yani herêma Kurdistana Sûriye tevî nagire. 100-120 kîlometre wê bigire. Ew mumkin e girêdayî bê bi Girê Spî ve, mumkin e DAIŞ bê an gelek kaxeta Tirk bixwaze ku Feyde jê bike. Lê sedema serekî di baweriya min de ev tişta ku îro cîhanê de çêdibe, nêrînên Mosko, çûna meselen gelek serbazên Kendavê, Rûsya an heta Parîsê, Ferensa yanî îro levdanek netewî heye. Û bi rastî û paşeroja rejîmê xweş li ser tê sekinandin. Belê sedem çi ye birêz Welîd ku Tirkiye tirs gelek ji derbasbûna Tirkiyê tê kirin îro em dibêjin pkk xwe amade dike ku êrîşî Tirkiyê bike eger ku Tirkiye derbasî Rojava bibe li aliyekî dinê gef ji Tirkiyê re tên ji aliyê Rûsya û Îranê va jî. Di texmîna te de ev tê wateya ku piştgiriya rejîmê ta niha berdewam be û wê ew yek pêk were? Ya Îranê ez gef tê wê belkî yanî piştgiriya nîzam hê tê kirin lê di baweriya min de Rûsya nêrîna wê roj bi roj tê guhertin û yek ji weke tu bêjî nimûneyên an brûskê guhertina nêrînê Rûsyayê wextê ku li ser mesela serokatiya Libnanê sekinîn. Taban tev bi hev ve girêdayî ye yanî cura Sûriye û Libnan û Rojhilata Navîn tev îro heta mesela Yemenê hemî îro tev tev de hatiye girêdan yanî. Feguhertinin wê hebe di nêrîna Rûsye de. Di baweriya min de mumkin e heta Potîn jî an Rûsye jî ew çira kesk dabê rejîma Tirkî ku îro bingehek leşkerî çêbê di hundir wê Sûriye de yanî hazirkirina xwe û bi rastî hilweşandina nîzamê an rejîma Sûrî tê dikine. Em gelek kêfxweş in bi hevdîtina te birêz Welîd Ebdulqadir gelek spas. Ser çavê min de. Serokê Rûsya Vladimir Putin diyar kir ku siyaseta welatê wî ji aliyê rejîma Esed ve nayê guhertin. Putin û di hevpeyvîneke de li gel televîzyona karê barên yê Sûriyê Welîd El Muallim tekez kir ku Mosko amade ye ku piştgiriya rejîma Sûriyê bike, da zanîn jî ku welatê wî amade ye jî ku xwe derbasî hevgirtinekê li navçeyê bike wek welatên Tirkiye, Urdun û Erebistana Siûdî da ku rêxistina DAIŞ'ê birûxîne. Derbarê rewşa meydanî li Sûriyê li Der'ayê nûnerê Serokê Lîwayê Panzan yê girêdayê rejîmê bi operasyona Artêşa Azad ve hate kuştin û li Şamê li navçeyê Qelemun Artêşa Îslam xalên DAIŞ'ê toparan dike. Agahiyên bêhtir di rapora dê de. Li Der'ayê hîn toreyên ragihandinê diyar kirin ku nûnerê Serokê Lîwayê Pazdan yên rejîmê di operasyoneke Artêşa Azad de hate kuştin. Hevdem li taxa Menşiyê Artêşa Azad bargeheke hêzên rejîmê bi mûşekên giran armanc kirin. Û di encamê de bêtirî 40 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de hîn çalakvanên navçeya Der El Meheta ragihandin ku şerta niha li navendên Mecbel û Şargoşeya Ewlekariyê di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de berdewam e. Li rojhilatî gundewarê Hemayê Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wê rêbenda Esenîdê ya ku dikeve rojavayî bajarokê Xinêfîz kontrol kirin. Her wisa hîn jêderê meydanî dane zanîn ku di encama vê operasyonê de gelek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve Tevgera Ehrar Şam ya ku bi ser Artêşa Azad ve hejmarek xalên milîşeyên Şîî li navenda Ese'en El Eswed di operasyonekê de teqandin û di encamê de gelek ziyanên madî û canî gihane van milîşeyan. Li aliyekî din li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon a Rojhilat, hin jêderên leşkerî yên girêdayî Artêşa Îslam ragihandin ku hêzên wê grûpên çeteyên rêxistina DAIŞ'ê bi mûşekên tankan armanc kirin û di encamê de hejmarek ji çeteyan hatin kuştin. Her wisa û li gorî heman jêderî ku Artêşa Îslam li navçeya Qelemon di pêşketinê de berdewam e û ta niha çar xalên çeteyên DAIŞ'ê kontrol kiriye. Bulten berdewam e navbereke biçûk û lovegir. Heyva rojî ya îsal li ser welatiyên Efrînê bi zehmetî derbas dibe ji ber ku qutbûna sûtemeniyê û bilindbûna nirxê av û xwarinê. Di rapora nûçegihana me Şîlan Yûsif şiroveyên dîtir. Heyva Remezanê heyva xêr û hezkirin û aşitiyê ye. Lê îsal meha Remezanê li ser xelkê Efrînê pir bi êş û astengî derbas dibe. Tinebûna sûtemeniyê hêşt ku bajarê Efrînê di rewşa filîca aborî de jiyan bike û herwiha zêdebûna buhayan û qutbûna elektrîkê jî. Xwedê keke vê roj diqiyo ji pir zehmet çetin e. Yanî em vê ayê vê ewê mazotê pir tesîre me kiriye. Milet pir reht bûye. Mazot tine ye, kerebe tine, berode tine ne, tiştî xelkê xero dibê û vê hinik tine. Xwarine şixulî solî çûnî rind bî. Yanî ke îhsaîyet noko cem me defter hene mesela em vekin rind in. Cem me îç solî çûnî rind bî. Hina qilhekî darê çetin dibê, wedeh çetin dibê. Ferq çaye mabînê rojê îsal û rojê din? Taban timî her roj ji siba çêtir e. Em wana dibînin. Rojê salî çûn hebî, me'ûnê hebî, tişt hebî yanê mutewefêr bî new'an me. Îsal gî ser milet qut bûye, mazût tune, qazîx tune, benzîn tune, nan tune yan tiştek tune. Jina Efrînê bi hunertiya xwe di çêkirina şîvan de tê naskirin. Kemîra Orient News di yek ji metbexên Efrînê de beşdar bû ji bo naskirina xwarinên girîngtir yê ku jinên Efrînê amade dike li ser dema fitara. Me dixwest yanî vê tengiyê zî ji ser me re bê dirêje da û em miqesêrin heqî qiçikê xwe, malê xwe û tiştî em dixwazin em bikin biqedimîn qiçikê xwe re, malê xwe re, çî çîçikê çetinî ji heftê re ke em şîvik xweş bikin mîzerî me dido dikeve û tişt çîçikê mefqûd e û şîv yanî dikelifin. Ti nekê jî ti nikênê tikê qiç wecibî qiçikê xwe île biqedimînê. Hiro min şîvik kirî Şêx Mehşî û Riz ekê bin 2000 minî çûyê hevo ji nivî xwe şîvik in. Beyne me berê me ser sifrê tiji dikir û gî hezor wereq nediçûyê. Mehên Remezanê darin û tên û timî hêviya milet ku baş derbas bibe, lê tê zanîn ne wek ew dixwazin. Lê xelkê Efrînê bi hêvî ne ku di salên bê de wê meha Remezanê bi kêf û xweşî li ser wan re derbas bibe. Şêlan Yûsif, Orient News, Efrîn. Şaredariya bajarê Oxford û Rêxistina Lêborînê ya Navnetewî semînarek li bajarê Oxford ya Brîtanya darxist. Ew jî wek alîkariya taybet ji bo aliyê şaredariya bajarê Oxford de ji bo penaberên Sûrî yên li derveyî Ewropa da ku çawa bi wan re alîkar bikin. Nûçegihanê me Ciwan Îbrahîm li Brîtanya ev çalakî şopand û ev rapor ji me re amade kir. Di nav çalakiyên heftiya penaberan de Şaredariya bajarê Oxford û Rêxistina Lêborînê ya Navdewletî semînerek di bin navê Aloziya Mirovî ya Sûriyê li dar xistin, ew jî wek destpêşxerî ku çawa Oxford kane alîkariyê bi penaberên Sûriyê re bike. Hikûmetî Brîtanî soz da gerek bi seda laciyîna hûnê erdî xwe. Lê wekî din heqîqet heta niha bi reqem 187 kes hanîne. Amnesty pirs dike û ji xelkê re xiyan dike û zelal dike. Dibêje ji bo çi ev vê reqema pir biçûk e. Di semînerê de profîsorê bêhtirî carekê bal kişand ser rewşa kurdî Weke nimûne ser kesên sitemkêş di Rojhilata Navîn de. These kind of meetings, as we've seen tonight. Ev reng ji semîneran dihêle ku xelk hêrs kin ku serdana şaredariyan û endamên perleman bikin ji bo alîkariya penaberan. Me berê jî bihîstî çawa Omda Oxford hikûmeta Brîtanî razîkirin da ji bo 19 malbetên Sûrî hûn in Oxford. Tiştê em dixwazin niha ku xelk fişara li ser hikûmetê bike ji bo anîna penaberan. Nelserhevbûna revenda Kurdên Sûriyê yên li Brîtanya dihêle ku çalakiyên wan gelekî kêm bin û bandora wan jî li ser biryarên anîna penaberan tine be. Bi rastî her ser ziman hemiya jî dibêjin em gerek alkar bin, em karî me pir kêm e, em gerek zêdetir kar bikin û me dekir xwe got û ser Kurda jî me rewş gelek aşkere kir ji wan re, rewşê me jî gelek xerab e. Me bare got li Kobaniyê, li Efrînê, li Qamişlê me got gerek e bi rastî hûn pir kêmanî we heye gerek hûn li derê hazir bin û alkarî we zêde bê. Me wê sinaxa kir û gelek baş bû ji me re em te de hazir bûn. Semînarên wek vê gelekî girîng in û tiştê pêwîst ku kesên Sûrî tê de amade bin ji bo nirîna giştî ya Brîtaniya bilivînin. Lê mixabin amadebûna kesên Sûrî gelekî hindik bû. Ciwan Îbrahîm Orient News, Oxford. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyan. Li Hesekê çar kujerên DAIŞ'ê hatin girtin û şerê şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê berdewam e. Tirkiye xwe amade dike da derbas bibe û Salih Mislim dibêje eger Tirkiye derbasî Rojava bibe wê ew jî bersevê bidin û ti plana avakirina dewleta Kurdî li ba wan nîne. Siba Enekese dicive û doza piştgiriya leşgîrî ji deverên Kurdî re dike û naveroka wan pêşmergeyên Rojava ye. Li vir em gihiştin dawiya bultena îro heta bultena siba her şad û bextewar bin. Way li min ê, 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 li min ê li dayim. Wele ez ê îro di nava dilê xwe dinalim dibêm heywax li min, heywax li min, heywax li min. Devezê îro berxwedana Kobanê bikim helbesta ser ziwane bigerînim nava hemû alema însanim. Ax li min ê way li min ê way li min ê way li min ê way li min ê li min ê lê dayê. Wele ez ê çavê xwe digerînim derdora Kobanê girtiye mije bi domane şere cenge cenga giran e. Deyro dengê tango.